Li Kurdistanê şerê leşkerî û şerê taybet mîna hev din e. Ek fîzîkî ye, ek jî ahlaqî, polîtîk û toplumsal û ekolojîk e. İşte daha salon ki darbeyê ki vê vê ülke darbe şindo yan daha doğrusu kambênî işte va ülke va Türkiye Türkiye bi darbe hükümetiyê bi darbe va Türkiye ve Kurdistanê idare dike. Daha salon va daha salon jî uyuşturucu, fuhuş bi şerê leşkerî tev hev dikirine. Kurdistanê sifte navê uyuşturucu tune û fuhuş tune û hema teze terî taxa, kolana, ziqaqa, mehla gi işte genç diwên işte em va soqaqna uyuşturucuya naxwazinê. Ama işte esnaf tên va dana uyuşturucu heye, fuhuş heye. Yanî me vane jî va platforma bi îhtiyac e. Me got ke em vekinî vê platformê vekinî. Çunkî em çûnî esnafa esnafa digotin va soqaqa îşte kultur soqaxê ye va soqax bi sanate abiyê nam kiriye ama teze diwîn em şer nekin vir îşî pikinî. Boy çi boy uyuşturucu ye. Uyuşturucu şinda ji çi heye? Fuhuş heye îşte dijminatiyê heye şerê taybetî heye. Dewletê Tirk me dewletê Tirk diwê ki ez Kurdistanê hem savaşa eskeriyê bikim, talan bikim, bikujim, yox bikim. Ê dijî ê ki mihan jî ke bi uyuşturucuyê, fuhuşê, bi ekolojiyê, ekolojîk qirimê rakim orte de. Hafizeyê me jî radike dê bira vana îşte nexwînin, polîtîka üretmiş ne ya polîtîka nevkin. İşte siyasete nizanin, işte ekolojiyê nizanin, bira nevînin. Yanî şerê her duyê jî hem leşkerî hem taybet tevev dikir. Boy we ti Kurdistanê işte Şiyar Bey platformu me xwe şeşî qanûnê deklere kir. Wê wê me wê rojê dî ki dewlet va çalışmê me naxwaza. Yanî va xebetê me naxwaza duyê ki Ke bixwazim dike yanî çunkî me çito fam kir em çûn wira me basina çiqamasiyê bikinî yanî carna wiqas güvenlik önlemi nedî. Me polîsa polîsa me re got hûn dikin vira re nekin yanî hûn dikin yürüyüşê nekin. Çunkî got nilim. Çima nilî? Me got tu çima nilî? Got îşte we pankartek avitiye vir gotiye ki Kürdistan'da uyuşturucuya geçit yok. Ê vira Kürdistan'da ya eve Kürdistan'a ev nakim. Me jî got ki bira Kurdistan e, bira tanima, bira uyuşturucuyê em naxwazinê. Hem hûn jî memûr in, hûn jî polîs in, hûn jî esker in. Dê hûn naxwazin ki em bênin ki bira uyuşturucu ne. Ama hûn jî dibêjin ki em nihilin ki hûn rehan. Wa hûn xwe deklere nekin, hûn boy uyuşturucuyê nemînin. Ama em se çar sat şûnde me Me bi hevala xwe ve me xwe rê çûnî me xwe deklere jî kir. Yanî teze jî dibên bariş heye, ê bariş heye o zaman tu dikî şerê taybet jî barişê bikî. Ê va çito diwe em tê hatinî xwe deklere dikin tê dewê ki na. Va demekî va şerê taybet û şerê leşkerî Mîna hev diyê o zaman tu dikî barişê jî barişê leşkerî kirî tu dikî barişê taybetî jî dikî bikî. Li Kurdistanê Tirkiye metropollerînê me dîzanî ki siftê em yanî deh sal ber vere 20 sal ber vere ber vê milet dixwand îşte dizanî zanîngehe de ya da bajara de kolana de ewa de yanî Ciwan, genç, jin xort ûn. Ama teze îşte bi uyuşturucuyê siyaset, polîtîka nav ji nav nav ciwana derket. Bi vê dewlet hikûmeta akp dê ki îşte bira genç naxwînin, genç nizanin, genç siyasete bira ew nekin, îşte jin jî îşte mal de rûnin. Uyuşturucu, paşê fuhuş, paşê îşte tiştê neçê bikin û bi xwe ew nekin, naparêzin. Boy vê dewlet divê ki îşte ev dikinî îşte va kolana, va taxna, va yiximna bi Kurdistane. Uyuşturucu ve fuhuşê rakinî. Şimdi teze em mêz dikinî sifte me uyuşturucu navê uyuşturucuyê tune û nîzikî em mêz dikinî kî Wanê ew 8000 ew heye ê ki uyuşturucuyê bîn dikin hene. Yani va demekî meseleyek pir girin e. Wiqas kamera, wiqas güvenlik önlemi, wiqas polîtîkayên şer dikin ama li Kurdistanê uyuşturucu daha 8000 kullanımcı hene. Va jî demekî yani vedikin. Pêşê vedikin dên ku işte bira hen bira genç düşünmüş newin işte kimligê xwe, ulusê xwe, dînê xwe gida tiştê xwe gi bîr bikin bira nizanin ew nekin. Ez jî em jî şêrê leşkerî, şêrê taybetî xwe re vê ülkê îdare kinî. Toplumê de yanî şerê taybetî vir ve merî fam dikî, dizanî, dûnî ki genc, jin, civak niva işte hember sorunek işte vê ülke, vê işte ekolojiyê, vê jina, vê toplumsal soruna re hewke duyarsız mane. Sifte yanî mihella, kolana, parka ki tiştik winga bû uyuşturucu fuhuş bû toplumê tepkiyê Bikira ama taze jî merife mezdikî ki tune çimkî dê ki yanî va jî meri meriyê re ew dike dê ki yanî meske şerê taybet ew bîye etkî daye yanî etkî daye îşte niva unîversîte de siftê ki li Kurdistanê diçûn unîversîte unîversîteyê mezin dixwendin kitav dixwendin diçûn îşte eylema etkinliga Topluma karşı işte duyarlılık gî ser gencê û ser jina û teze mezdikî jinê mal malin işte nav üretime de derketine, genç nav üretime derketiye, dibistana derketine, zanîngeha derketine, îş îş nakin, üretim nava îş nava işte derin yoksulluk diwênê tirkî derin yoksulluk heye, derin yoksulluk baş derin yoksulluk heye jî derin yozlaşma heye yanî vana gi mîna hev de mîna zincîrkê hev de hev de hev de dişewtin. Ve noqte jî em ji dên kin yanî em bi platforma şiyar be ve em din ki em geçî de Kurdistana Türkiye metropolleri nilnî ki uyuşturucu fuhuş Va va şerê taybet nav me tune we em dikinî rakinî. Em şi bo bo ew e bêm yanê devlet çitol ve işte uyuşturucuyê fuhuşê hember ve vana çitol tawire heldirgin. Wala tawir tune çunkî me Min jî got berve min got ku îşte me şeşî qanûnê me xwe deklere kir wêr de rûyê deklere Wanê yani 2000 polîs hewin rê girtûn panzer, toma, akrep tişt giwanûn çar sata niştin ku em rê henî. Wiqas mobesa kamerası heye ew ê va demekî vana naxwazin ke va şerê taybet Fuhuş, uyuşturucu nav içi halkı da yani millet derkeve. Yani yani em rê diçin dê ki tu dikî nihelî rê nerî. Çima ne rê nerim? Didî ya me tişti xirab nekiriye. Em hûn jî memûr in, polîs in. Em dê hûn bo uyuşturucuyê Hûn jî micadele nakin. Ê demek hûn nakin ku hûn hilin kem rêhanî. Boyê we em diyên ku yanê bo ortê Wanê de gencik şan ke slogan ke bavê Kürdistan de uyuşturucuya geçit yok pankartı avtiyê tu diyê ki tu çima vê avtiyê? Va ev sözlük ne xirab e ki va diyê ki Kürdistan e mihelle kolan talan e kolana mehelle ziqaqa em uyuşturucuya naxwazinê. Ê tu diyê ki na vê pankart min rahatsız dike. Ê demekî tu vê geçî te didî. Tu diyê ki bira işte uyuşturucu hebe. Yani me ve fam dikî zaten dêlê sebeb sonuç yani sebebi sonucu dijminat yani dijminatî değil yani özel savaş politikası dêne şerê taybet dêne yani kirine nav me işte niva gencê me jinê me em televîzyon de diziya me ez dikin diziya dê ki İşte Kurdistan'a, jine Kurdistan'a, jine Kurd gerçekten Türk, Türkiye, dünya. Cîhanê ew kirine bi dîrenîşê, bi ozgurliyê, bi demokrasiyê xwe ew kirine yanê xwe rastî xwe anîne ortê. Ama televîzyona taze diziyê vekirine îşte dê ki eskerik hotiyê qîzik gencik re dê ki ez dikim te vira ew kim. Seni özgürleştireceğim, seni bu topraklardan çıkaracağım. Min reklam reklam da sêr kir. Ava jî özel savaş polîtîkasiyê diziya ra, fîlma ra, giya ra îşte va ewna dikin nav me. Nav Kurda, Kurdistanê, Tirkiye metropolleriyê dênekê men bi şerê taybet nekir em me şer bi şerê leşkerî nekir em şerê taybet Kurda ve Kurdistanê xirab bikinî. Em bo va şerê bo va şerê taybetê de em ji dên ki em rabin şiyar bin. Yanî daha sal in ki îşte me şerê giran îşte Kurd li Kurdistanê Cîzre, Sûr, Nusaybîn gidar xirab kirin. Deprem bû Adiyamane, Mara Pazarcixe, Maraşê, Hatayê Gidar xirab bûn û dewlet yani hem Tirkiye hem Kurdistan hem Elewî toplumê gi ew bûn, mağdur bûn, gi koçber bûn. Va va koçberiyê de va koçberiyê şunda jî işte milet gi hindê toplumsal birliktelik gi ew bû, belav bûn. Va toplumsal belavbûna nav milet de dêlê psîkolojîk olarak hewkê giran bû. Dewletê jî dê şerê taybet, şerê taybet jî kir nav me. Em bi hev di re dê va sürece pir giran û me hev di re dêlê em çûnê ancak em her kes kendê haline. Yani em her kes çû halê xwe mêske îşte koçber bûn çûn mala xwe bar kirin. Ê ki wira çûn yalnızla dê tenê man. Tenê bûn jî ketin nav sîstemê bi we îşte bên çi îşte uyuşturucu, fuhuş boy wê gi hat. Bi boy wê em ji dênî ki em taxa, kolana, gunda, bajara em bernadinî. Em dihe sala va dijminatî, va şera se me û se sivil toplum örgütü û se sazîye û se partiye û zindana û se me giye û em dên ke em rabinî, em nihilnî bira gencê me mirin, kuştin ama vê şûnde jî em nihilnî kî des şerê taybet jî gencê me telef bûn. Em ve nilnî. Em dikinî îşte çalıştayne bikinî henî soqaqa, henî mehella, henî mala, henî gidara camîya, kîlîsa, medrese, cemevîye milet re xeber dinî, milet re şore bikinî bênî kî îşte va uyuşturucu vaye, îşte fuhuş vaye, em dikinî kî key uyuşturucu difiroşe, kî ew dike, kîjan gencî bi ew bê çûyê ew bê wî re Xeber dinê wer re xeber dinê dikinî wê giya bikinî. Va jî yanî em bi Kurdistanê bi Tirkiye metropolî nihilin kî gê ti gencî me ti jinê me ti ti xortê me dest vê uyuşturucuyê vê fuhuşê û vê bireysel silahlanme a bibin esîr bibin. Ez ji we re divêm vê şûnda şerê taybet Ne îşik ne pir qolay e yani îşik zor e. Tane bi platformikê jî nawa. Tane sivil toplum örgütü jî nawa. Bi dewletê, bi ask bi işte bürokrasiyê, bi meclîsê, bi yani saray kî hê muhatap gider e. Em dikinî vê şerê taybet nav hev di Top bûnî vê Kurdistanê Tirkiyê vê şerê taybet rakinê.